Cejna we û cejna tevahiya dayikan pîroz be. Ji bona we dîs dubare em silav û rêzê xwe dişînin dayikên hêja û delal. Ji xwe îro em li gundê Xasê ne, em hatine destpêkê cejna vî gundê hanê pîroz bikin, her wiha serdana dayikekê jî bikin. Em jiyana dayika xwe bi hev re guhdarî û temaşe bikin. Niha em li ber deriyê wê ne. Ka em derbas bin, bi hev re dayika xwe nas bikin û çend pirsê xwe jê bikin. Destpêkê cejna te pîroz bî yadê. Gelek îdîa bibîn xwakê. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Hemdullah Xwedê ji te razî be. Walla meşî diqede. Siheta te çawa ye? Walla sihet tune ye. Çima? Nigê min dêş, serê min dêş, ez ser textora me. Selametiya xêrê bi îşallah û Xwedê Teala lo siheteke baş bide. Ewe bistirîne û Xwedê dîn û manê we diyadê. Sax be. Hadê ka em navê te nas bikin, navê te çi yî, tu keça kê yî? Ez Fewziya em qîza Mehmûdê Şêxo me. Tu ji kîjan gundî, tu ji Xasê bi xwe ya na? Ez ji Xasê me. Ji destpêka tu çêbûyî tu li Xasê yî û tu li vê dera jî zewicî yî? Na, em ewilî li gundek din bûn Nofeliyê û em çûn Dirbêstiyê û ji em hatin Xasê. Nofeliyê tu çend sala lê ma? Wala belkî 10-15 sala em tê de ma. Û li Dirbêstiyê? Dirbêstiyê jî dora 9-10 sala em ma. Ka te jiyana ku derê hez kir, Nofeliyê ya Dirbêsiyê ya Xasê? Wala Xasê. Xweştir e ne? Xweştir e. Ciyê ku mero lê çêbû mezin bû. Wala xweştir e erê wala. Yadê niha temenê te emrê te çi xwe sê ye? Emrê min 65 sal e. Emir geş bî îşallah. Yadê em vê pirsa ji te bikin. Em zarokê te nas bikin çend zarokê te hene, kî li vir e, kî ne li vir e? Wala pênc keçikê min e û lawikek min e. Yek lawikek min şehîd çû. Lawkek mayî. Li dora te ne li kû de ne zarokê te? Zarokê min li dora min li Sûrî ne. Keçikê te li gund nêzîkî te ne dûrî te ne? Na na nêzîkî min e. Çend keçikê te niha li Xasê ne? Xasê mêr kirin. Erê bes li Xasê bi xwe ne? Na Xasê qîzek min tenê çem min e hewa. Min giş mêr kirin gunda. Erê. Ne li Xasê ne? Na ne li Xasê. Belê. Niha keçikek te li vê deka ye û hatiye û ji bo eydiyê cem te çawa? Hatiye cem ji bo eydî eydiya bavê xwe û çav xwe bike. Erê. Êdinê jî hatin? Wala êdin hinek hatin hinek man nikarî bihatana. Zarokê wan hûr bû. Belkî riya wan jî dûr bû. Riya wan dûr bû zarokê wan hûr bû gom nikarin bên. Em ê rûk din bên. Çi xweşî xweş di van rojên wilo cejnê û eydê de wilo zarokê te kiştik li dora te vehew. Erê wela xweş xuta zarokê me li dora me bû kulê me re tune bû me re mirtah bî xweş erê wela. Ev eydî çawa ser we derbas bû? Wela eydî me wela eydî dilê me hebek tune yî ji bo lawkê me erê wela ez çûm ser gir ez têr giriyam wes hatim erê wela ez ne mirtah im divê kezeba min çûye ez ne mirtah im li her derî jî. Te haziriya xwe û eydiyê tiştek kiribû ya na? We me çi haziriya xwe kir? Me zebîhek anî, me şekir anî, me çîk anî, me wacibê xwe kir ev. Te kulîçe wan lê nexistin? Na wellah min lê nexist. Berê te lê dixist? Erê wellah berê me lê dixist ser tenûra û me da cîrana û bîna van kulincana derdiket. Xel digot va filan lê xistî va filan lê xistî anha nemayî. Erê rast e. Te çend kîlo kulîçe lê dixist? Me bi tenûra lê dixist. Belkî teneka karvan me hevîr dikir û me lê dixist. Zarokê te jê hez dikirin? Erê walla digot kulincê tenûrê xweş çêtir jê firna. Me bela dikir. Me nanê tenûrê lê dixist me bela dikir. Me zebîh şer jê dikirin, me nan çê dikirin. Anha nemayî. Ew ê xelkê ji xwe du mirîşka bîn û hinek şekir û der dimeşin. Xelk feqîr bûne, ne wek berê yê. Berê xêr pir bû ne? Ha xêr pir bû, ma ji ku wek anha bû. Çima berê xêr pir bû ana piçkî kêm bû? Ma baran nema tê û alem ne wek berê ne û kes nema xêra li hevdû dike û xela çêbûye û ma çi. Bes ev gotina te rastî ya de yanî alem nema xêra li hevdû dike ne wilo? Xêra li hevdû dike, kes xêra nema li kesî, bira nema li bira dinir. Çima yanî mirov wilo tê guhertin? Ê hatî guhertin, dinya guherî wey. Dinya ne wek berê ye. Te bira wek berê baya ew ê alem jî wek berê baya. Kes nema xêra kesî dike, kes nema li kesî. Îdî hat yek nehat cem hev tu. Ne bira ne her ji xeynî kezeba te pê vê. Rast. Ez rast dibêjim. Yanî berê te bala xwe didayê bira û bav û giştik li malekê kom dibûn û li hev dû dikirin. Min dihat serê maçî dikir mala bavê min em diçûn ê ca me mirî bavê me mirî birê me nema kes guh nadin xwe ha. Em neçûn. A keçikê me hatin dora me saetek di du hinek çûn û va do hat û a din jî do çû. Bes xweş ne yanî baş e ku kezeba me ril dora me. Erê wele wele wexta keçikê me tê kêfa me re tê va hatin dora me bîna me re fire dibe zarokê wan tê cem me çavê me riya wan dibê filan nehat îro filan nehat. Keçika ma hesekê nehat ez dibê bine îro îsa vê îdiyê nehat. Zarokê wê hûr nikarî bihataya. Erê. Yadê lawkê te yê ê din li kû de ye te got yek şehîd ket û ê Şehîd ket. Şehîd ket ve li Der'a şehîd ket. Û lawkê te yê din niha li ku ye? Niha cem min. Li vê derayê ew jî. Zewicî ya na? Wa hemdullah zewicî keçik û lawkek wî heye. Ê baş niha ez sebra xwe pê Erê hemdullah hemdullah mala Xwedê ava. Sebra xwe bi zarokî wî tînim, pîreka wî tînim. Erê wela. Yadê em vê pirsê ji te bikin. Wexta tu zewicî emrê te çi qweyse bû? Wela emrê min negihaşt bîsta. Negihaşt. Na. Niha nixuriyê nixuriyê te emrî çi qweyse ye? Keçik. Nixuriya min. Nixuriya te. Nixuriya min emrê belkî bûyî 30 sal 30 tiştek. 42 sal. Xalê min dibê 42 sal. A. Erê. Na na erê erê. 42 sal. A. Niha te got emrê te 60 sal ne û ema teqrîb. 65 66 sal jî. Ê tu 20 salî zewicî ye? Erê erê. Yani li gor zemanê berê tu baş zewicî. Erê erê. Te dî zemanê berê keçik 13 salî 12 salî hema zewicî. Na emrê min belkî bû 20 sal ez zewicî. 20 sal çi? Ya dê ez vê pirsê jî bikim. Xalê min mervê te ye ya ne mervê te ye? Layê apê min. Layê apê te ye. Eh layê apê min. Û çawa ev zewac çê? Ê ev zewac çê bi Xwedê çê kir. Dilê bi ketim wî bikir. We ji hev hez kir yani? Erê wele me ji hev hez kir. Te kulê me tev rakir. Layê apê bû min jê hez kir û min kir. Û xalê min ji te hez kir? Eh xalê te jî ji min hez kir. Ma ji me hez nekira me we hev dû netanî. Ev tişt berê hebû. Ah hebû hebû ne pir bû ama ah ne wek cîlê anha bû. Ka hinkî ji me re zikreyatê xwe yê çaxê. Ê ma zê çi bêjim wela ev bû wela tiştek tune bû. Erê wey. Ne xalê vê hezkirina rastî. A rastî bû me hevdû anî û û ev hemdullah em hevdû kal û pîr bûn înşellah. Înşellah hûn emir gijî be. Xwedê ji te razî bî, xwedî manê bi te dî yadê ya ehle û sehle bi we. Bise bise hîna hîna ew çend pirsê me dinê jî heye. Ka ka piçekî ji mir zikiratê xwe xalê min bêj. Yanî wel ku hev du carna didî ya peyvek ya vir di ya wê. Yadê Xwedê nema tê hişê min. Xaltî kam naxwaze bêje. Xwedê nayê hişê min. Ema bû nesîb û Xwedê kir. Bi Xwedê Teala emrê we bi hev re wilo bi kêf û xweşî derbas bike. Zî bê Xwedê dînê Ya de ka em vê pirsê bikin te çi xwe se kar kirî te kar nekirî karê berê. Karê berê min kir. Mala bavê min nedikir em li beled bûn. Me nedikir. Mesh bû firax bû xwarin bû. Em em zewicîn. Em hatin vê de me herî kir, me em çûn me tenûr çêdikir, me tifik çêdikir, me nan lê dixist, me hevîr dikir. Cem zilamê xwe ha. A, me kar dikir wela karê tu berê ev bû. Ê malê. Tu dibê em çûn pûş û kayê û vir di wê di na. Na na vana me nekir. Bes bes tenûr da tanî erdê me nan lê dixist, me tifik dişixulandin ev bû. Bexçê te heye? Wallah la neçûm bexça tu carî. Na na bexçê te li malê. Li malê em piçka bexça em çêdikin. Hinek ser bîrê ji xwe re çêdikin, felaha ji xwe re çêdikin. Wallah anha ez dema karim karekî bikim. Çok ji min ket bica. Bes berê wallah min dikir. Wallah berê min dikir şev û ro. Bexçê te ana ka çû çi lê heye? Maşallah xuyayê A a hinek be'can hinek qitîn hinek xiyar e. A ev. Xwedê ez xêra jî dikim. Ez dim cîran mîrana dim êdin ez bêm bera ser rihê miriya bi. Erê wallah. Xwedê xêra te jî qebûl Xwedê ji te razî be înşallah. Ya ehle û sehle bi we. Wey tu sax bî Adê. Adê ka em vê pirsa hanê ji te bikin. Niha te bi xwe anî ser ziman jiyana berê xweş bû a aneka piçikî ne a. Ez hebkî qala te û xalê min bikim. Ana heyata we bi hev re çawa bû xweş bû çi xweşiya wê çi nexweşiya wê hebû? Ê wele bi Quran cana xweş bû cana nexweş bû cana peyvê xweş dam cana peyvê nexweş didamê. Ev însan ilm hundir mişkile tê çê dibe. Ma bê mişkile dibe. Cana em şer dikin, cana em li hevdû tên. Ê erê wey. Sebra we jî bê hev nayê. Na welle. Ez bêm înşellah Xwedê gava di min got min got înşellah Xwedê umrî wî bik 200 sal. Xwedê wî ser serê min kêm neke. Erê welle. Xwedê emrekî dirêj bi te de û bi xalê min jî. Xwedê dîn û manê bi te de. Na welle înşellah sax bê û ser serê min û keçikê min bê. Erê wele em bê wî ne ji tiştekî re ne. Mal bê zilam ne ji tiştekî re ye. Erê wele. Hemdulillah. Yanî tu karibê bilexes ew zilamê ê baş, ê mutefehim, ê ji mala xwe hez dike, ji zarokê xwe wilo ne? A a a a. Ê ne ew zilamê te dî cîlêke nihin. Ê berê bi ew wek ê berê ji zarê xwe hez dike, xwarinê her mûsim pere dê qîzê xwe, qîzê xwe mehrûm nake ji mala xwe. Henûn e, yek ne sax dikevim direvin ser wan. Destê wan teng bi bavê wan didi wan. Cana destê wan teng bi şixulê wan dimeşîne. Erê wele. Saeta we xweş be. Xwedê ji te razî. Yanî mal wilo yî dê û bav heta ku sax bin wilo me rû xwe bi wan digire. Û keçikên me jî çavê wan li bavê wan û ca wan. Em giş wilo ne. Xwedê çavê me giş li ca û bavê wan. Çavê wan li me û bavê wan û ca wan ser heva îro va ne rehet rê girtî hatî ji bo min. Ez ne rehet im min dibin ser textor. Îca Xwedê bavê zaroka ser serê min kêm neke û tim sax bê umrî biv 200 sal. Ma bê wî ez çi rê. Erê wele. Erê wele. Ya dê tê silavekê ji bişîni ji hineka re gotinek dawî tê tiştekî bê ji kerem bi keçikê te bin kî bi silavekê ji wan re bişîn kerem bi. Aya silava ji min li fesla ke. Û li meha ki û li delalê ki ê ev kezeyê min tune ji vana herdiya pêvî hersiya pêvî a min keçikan va vaya berê li cem min e. Eh. Em jî spasiya te dikin saeta te xweş be dîsa cejna te pîroz be. Xwedê ji te razî be û Xwedê dîn û manê bi we dû ya ehle û sehle bi we. Xwedê sax be Rebî saeta te xweş be. Bînerên me bi hev re me li jiyana dayika xwe guhdarî kir, rastî kêliyên pir xweş bi me re derbas bûn. Dîs dubare em silavê xwe ji bona wê û tevahiya kesê ku niha li derdora me jî rûniştiye, em ji bo we dîs dubare dibêjin cejna we pîroz be.